Li salî 2000 û çend bû ême li gel PKK danîştibûn gotiyan biraderekî ewan gotî ême Zaxo lê eykeyne Vietnam li ceyşî Tirkî ew za ceyşî Tirkî be temaw bêtewe Kurdistanê Iraq êrey destê min girtewe gotim be qurbanî çawitim ew ceyşey Tirkî li kê we dê li Tirkiye li Diyarbekirê we dê gotî ê gotim dolakanî Diyarbekirê ta Mardîn dinyayek şer tê da dekirê li Mardînê we ta dê we lay Silopî û Qiziltepe û Silopî û ta dêye Cizîre dîsanê dinyayek şer tê da dekirê. Zehmet nebê tu ew ca Diyarbekir bike Vietnam, li Diyarbekir muwafeq nebû were Mardîn bike Vietnam, li wê ne were ew dolakanî Silopî û piştî Cezîre bike Şirnex, înca were li Zaxo. Tu bo Zaxo deke we Vietnam. Yanî ma me'na min li wê we şerî Tirkiye nakem ta degate Zaxo, min li Zaxo şerî dekem. Bale. Min lew sewa gumanim heye. Zema cey? Bala min nalêm ille hemû PKK mutefiqin li ser eme. Min alêm aliyetek heye eme aliyetek heye em hedefe muştereke heye. İran Türkiye pê xoş e be miletî xwe bilê PKK li daxilî Türkiye nemawe. Min wa piştî duayî PKK gotime ta kuzey Iraq de be, bey silahê ewan. Ta şimalî Iraq de be. Baş. Eme çi degênê? Eme degênê her du la pêyan xoş e şereke li welatê me bikin ewa. Li welatê xwe yan şer nakin. PKK alê min meseleyekî qewmî niye. Xwe tu ewa elamî ne muqabilatî mesûlekan yan de zan. Alê ême muşkilekî qewmî ma niye li Tirkiye. Xob eger muşkilekî qewmî nebê ez baş e bo xelk be kuştin dedey. Bo xelk de kujî xelk be kuştin dedey. Wa îşte halî hazir ême muşkileyê qewmî man heye. Ew alê dewletî qewmî bawî nemawe rast e. Bes tu carê ewil bibe dewlet, paşê neke dewletekî qewmî, bike dewletekî demokratî. Alê ême federaliyet dekin, federaliyetê îdarî dekin legel Îran, legel Sûriya, legel Iraq. Baş e xwe çi heye ta federaliyet legel xelkî tir bike ewa. Ême federaliyet man heye yella yella Iraq qebûl man nakatew. Ême ne dijî PKK ne. Ême dijî miletê xwe man nîn li Kurdistanî Tirkiye, li Kurdistanî Îran, li Kurdistanî Sûriya. Ême dijî silûkiyetî ewey ke li mabeynî em welatane û mabeynî em em hizbê yan ew hizbî tirî Kurdî de heye.